Hûn gudariya Radyo Îrya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyo Îrya Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê bi vê nav û nîşanê, malpera iryateze nuqte com. Îro şemiyê 27 Tîrmeyê ye. Gudariya deng û basên girîng yên vê hefteyê bikin. Encûmana Wezîrên Herêma Kurdistanê bi serokatiya Serekwezîr Mesrûr Barzanî duyemîn civîna xwe pêk anî û tê de mekanîzma bo cîbicîkirina rênimayên civîna berê hat destnîşankirin û ameje vê yekê hat kirin, malpera nû ya hikûmetê wek malpereke yekgirtî ya teweya wezareta û fermangehên hikûmetê bi wayekî profesyonal û pêşketî vekiriye. Di civîna duşemê de biryar hat dayîn komîta tewayî demekê nêzîk de Bexdayê re dest bi gotûbêjan bike û ji bo destxistina zanyarî û belgenameyên pêwîst malpera nû ya hikûmetê bi kar bê. Di civînê de Encûmana Wezîran tundî bûyera terorîstî ya teqekirinê li xwaringeheke Hewlêrê şermezar kir û dilxweşî dezgehên Asayîşa Herêma Kurdistanê kir ku demeke kurt de karîn encamdarên bûyarê desteser bikin. Her wiha Encûmana Wezîran serxweşî malbetên qurbaniyan re xwestin. Derengî şeva çarşema borî şandeke hikûmeta Bexdayê ku ji Wezîrê Darayî û Cîgirê Serekwezîr Fuad Husên, Wezîrê Petrola Iraqê, Şêwirmendê Asayîşa Niştîmaniya Iraqê û Rêvebirê Nivîsgeha Serekwezîrê Iraqê pêk hatibû gihîşt Hewlêrê. Rojtiradinê şanda bilind ya hikûmeta Iraqê, Berpirsên Hikûmeta Herêma Kurdistanê re dest bi gotûbêjan çareserkirina pirsgirêkên navbera Hewlêr û Bexdayê de kirin. Serdana vê şandê piştî serdana Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî ji Bexdayê re tê ku bi Serekwezîrê Iraqê Adil Abdulmehdî re rêkeftin bû ku çend komîte bo çareserkirina pirsgirêkên navbera Hewlêr û Bexdayê de dest bi gotûbêjan bikin. Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî roja Pênçşemê pêşwazî şandeke Polîtbüroya Partiya Demokrat ya Kurdistanê kir. Şanda PDK'ê ji bilî pîrozbaya li Serekwezîr hêviya serkeftinê jê re û kabîneta nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê re xwest û ameje bi vê yekê da Partiya Demokrat a Kurdistanê bi hemû avayiyan piştovaniyê li hikûmetê dike. Serekwezîr Mesrûr Barzanî spasiya şanda Polîtbüroya PDK'ê kir û got. Rast e PDK di hikûmetê de piranî ye lê pêwîst e hikûmet ya hemû welatiyan be û xizmeta hemiyan bê cidayî bike. Daxwaz ji partiyên Kurdistanê jî kir hevkar û alîkarên hikûmetê bin. Li gor medya Tirkiyê MITê û hêzên artêşa Tirkiyê di 18 û 24 ê Tîrmeyê de Duhok û herêma Batifa du operasyonên hevbeş dijî gerîlayên PKK'ê pêk anîne ku bi gotina van têkiliya wê grûpê bi êrîşa Hewlêrê re heye. Wezareta Berevaniya Tirkiyê ragihand ku du gerîlayên paye bilind yên PKK'ê di encama van operasyonan de canê xwe ji dest dane. Derbarê bûyarê de heta niha ji aliyê PKK'ê ve ti doxenî nehatiye belavkirin. Roj heftê vê meyê li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê de xwaringehekê bûyareke teqekirinê çêbû û di encamê de dîplomatekî konsulxanayê Tirkiyê û du welatiyên Herêma Kurdistanê jiyana xwe dest dan. Roja bîstê vê mehê jî hêzên Asayîşa Herêma Kurdistanê girtina gunehkarekî sereke yê bûyarê bi navê Mazlûm Dag ragihandin. Piştî çend saetan temen di rojê de hêzên Asayîşa Kurdistanê girtina hevkarekî Mazlûm Dag yê bi navê Mihemed Bisiksiz ku bi navê Dijwar Mamend û Yûsîf jî tê naskirin ragihandin. Bi nêrîna rojnamevan û çavdêran hebûna gerîlayên PKK li Başûrê Kurdistanê taybetî piştî ku siyaseta wan hatiye guhertin û ji çiya û şikeftan daketine û nêzî bajaran metirsiyek mezin li ser jiyana hezaran kesan çêkiriye. Ji ber vê yekê xelkên deverê daxwaz ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin bi cî de li ser vê babetê raveste û çareyekê ji rewşa wan re bibîne. Di demekê de ye ku firokeyên şer yên Tirkiyê gund û avayên sînor yên Herêma Kurdistanê bordûman dikin. Ji bo vê yekê jî bi dehan gundî yên welatî yên sivîl bûne qurbanî. Berdevkê Hikûmeta Beriya Niha ya Kurdistanê Sefin Dizeyî wek berpirsyarê Fermangeha Pêwendiyên Derve yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dest bi kar kir. 21 Tîrmeyê berpirsê Fermangeha Pêwendiyên Derve Felah Mistefa ser hesabê xwe yê Twîtterê ragihand. Sefîn Dizeyî bi fermî wek berpirsê Fermangeha Pêwendiyên Derve ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dest bi kar kiriye. Fela Mistefa li ser Twîtterê ragihand, 13 sal in wek berpirsê Fermangeha Pêwendiyên Derve yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikim ku ev ji bo min serbilindiya ya herî mezin e. Fela Mistefa pîrozbayî Sefîn Dizeyî kir û hêviya serketinê di borcê wî ya nû de jê re xwest. Komîteya Saykirina Rewşa Kerkûkê di navbera Partiya Demokrata Kurdistanê û Yektiya Niştîmanî Kurdistanê de dest bi civînên xwe kirine û biryar e her du alî li gel pêkhatayên wê parêzgehê ser kifşkirina parêzgerekê Kurd bo Kerkûkê gotûbêj bikin û van piştrast bikin. Tevî ku pdk û YNK li ser berbijêrê xwe yê hevbeş ji bo parêzgeriya Kerkûkê li hev kirine jî lê heta niha lîsteye birayetî ne civiyane û beşek Endamên Encûmena Parêzgeha Kerkûkê jî venegeriyane Kerkûkê. Ev jî demekê daye ku Parlamentoya Iraqê biryara birêveçûna hilbijartinên encûmenên parêzgehên Iraqê daye û ne mey pêşiya aliyên Kurdistanî ne ji bo ser rewşa Kerkûk û parêzger hev bikin. Bi sedema ku hilbijartinên encûmenên parêzgehên Iraqê di yekê Nîsana di sala bê de wê birêve herin, tenê ne meh ber Partiya Demokrata Kurdistanê û Yekitiya Niştîmanî Kurdistanê maye ji bo ku parêzgerekê Kurd ji bo Kerkûkê li vê parêzgerî diyar bikin û dest kar bike. Piştî derbasbûna şeş mehan li ser wefata Mîr Tehsîn Beg re mîrê nû yê Êzdiyan hat diyarkirin. Malbeta Mîr Hazim Tehsîn Beg wek mîrê Êzdiyan ciyanê herêm û Iraqê hat destnîşankirin. Şêwirmendê Mîr û Civata Ruhanî ya Êzdiyan rakiyand, Pêşemê biryar li ser mijara hilbijartina kesekî wekî Mîrê Êzdiyan hate dayîn û ev roja Pêşemê hate yekalîkirin. Li gor agahiyan, civîna dawiyê de yê malbeta Mîrê Êzdiyan de hinek biryar hatin standin ser lihevkirin û biryar ev in. Herman Mîrze Beg wekîlê yekemîn yê karûbarên ciwan û jin û xwendkar û rewşenbîran. Kemîran Xeyrî Beg wekîlê mîr yê karûbarên civakî ye. Şerzad Farûq Beg wekîlê mîr yê karûbarên êlî ye. Omer Seydo Beg wekîlê karûbarên olî ye. Roja 28 Kanûna 2019 Mîr Tehsîn Beg nexweşxaneyeke bajarê Hannover ya Almanyayê temenê 86 salê xwe de koça dawî kiribû. Xelatgira Nobelê ya Aşîtiyê Nadia Murad, Mesrûr Barzanî bo hilbijartina wek Serekwezîrê Kurdistanê bimbarek û pîroz kir û hêviya xwe diyar kir ku Kurdistan wê tevaya hereketa xwe bi kar bîne bona çareserkirina Kurdên dînê xwe wa Êzdî. Nadia Murad di nava pîrozbaya xwe de got, Ez pêwî me ku di nav demeke kurt de karê şênkirin û avakirina devera Şengalê wê bi teqleke nû ve pêş bikeve û nişteciyên Êzdî wê li welatê xwe aram û azad bijîn. Endamtî her wiha baweriya xwe diyar kir ku Êzdî wê bi saya hereketa Serekwezîrê Kurdistanê Mesrûr Barzanî bi aramî, edil û bextewar bijîn û di dawiya silavnamaya xwe de got, Eger li Şengalê aramî hebe, miletê me dikare vegere warê xwe û ew ê tesîrekî erênî li ser gulvedan û şênbûna Herêma Kurdistanê bike. Fermandayê Pêşmerge li Şengalê Qasim Şeşo ragihand, şerê roja Sêşemê yê Şengalê de heşt çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin. Roja Çarşemê çekdarên DAIŞ'ê êrîşê gundê Xane Şeyvaniyê ku tenê çar kîlometr dûrî bajarê Şengalê ye kirin lê Şengalê ye kirin lê rastî berxwedaneke tund ya hêzên Pêşmerge û xwebexşên Êzdî hatin. Li ser vî şerî fermandayê Pêşmerge li Şengalê Qasim Şeşo ji malpera fermî ya PDK'ê re gotiye, Terorîstên DAIŞ'ê dixwestin vî gundî bigirin lê êrîşa wan hat şikênandin û herî kêm heşt çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin. Qasim Şeşwer va gotiye, Komên veşartî yên DAIŞ'ê li başûrê Şengalê û li nêzîkî sînorê Sûrî hene lê ev nayêle careke din Şengal bikeve destê DAIŞ'ê. Wî fermandeyê pêşmerge daye zanîn, ew ê tevaya terorîstên DAIŞ'ê li wê deverê paqij bikin. Li gorî agahiyan di şerê roja Çarşemê de du xwebexşên Êzdî jî canê xwe ji dest dan. Ew ên ku êrîş jî kiribûn Erebên Şengalê bûn. Endamê Komîteya Navendê yê PKK'ê Duran Kalkan ku bi eslê xwe wa Tirkê Edenê ye, banga Rêveberiya Herêma Kurdistanê ya şerê xwe û Tirkiyê ji nav me dûr bixin nirxand. Kalkan televîzyoneke nêzîkî PKK'ê de bersîveke wekî gefxwarinê da Rêveberiya Başûrê Kurdistanê û got, Eger perçeyên din yên Kurdistanê ne azad bûn, Başûrê Kurdistanê jî nikare bi azadî bijî. Duran Kalkan ji ajanseke nêzîkî PKK'ê eşkere dike, Bila kes nebêje me Başûrê Kurdistanê rizgar kir, bila perçeyên din dûrî me bin û em li vê derê bi rehetî bijîn. Bi jiyaneke bi vî rengî nîne. Heta li Bakur, Rojava û Rojhilat Kurdîtî bê qirkirin dê Başûr nikaribe bi rengekî azad bijî. Ev yek çênabe. Yan em ê hemû bi hev re azad bin yan jî kes vê azad nebe. Ev daxuyanî demekê de ye ku berpirsekî bilind ya Partiya Karkerên Kurdistanê pesnê bûyara teqekirinê ya li Xiringeya bajarê Hewlêrê kir. Beriya niha jî rayedarên Başûrê Kurdistanê bersîva pkk ya destverdana erdê Herêma Kurdistanê û bûyîna sedema operasyonên Tirkiyê hatibû dayîn û hatibû gotin, Başûrê Kurdistanê ji xwe azad e, hewce nîne hûn werin devereke azad ji nû ve azad bikin. Û hatibû xwestin êdî pkk bila destdirêjiyê li Başûrê Kurdistanê neke û nebe sedema şer û aloziyan. Duşemê fermandarê Fermandariya Navendî ya Hêzên Amerîkayê General Kenneth McKenzie bi şandeke payê bilind ya artêşa Amerîkayê serdana Rojavayê Kurdistanê kir û bi rayedarên Yekîneyên Parastina Gel û Hêzên Sûriyê Demokratîk re hevdîtin pêk anîn. Li gor zanyariyan General Kenneth McKenzie di vê serdana xwe de li gel Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Kobanî û fermandarekî din yê HSD yê bi navê Nîroz Ehmed re civiyane. Serdana wî Generalê Bilind yê Amerîkayê bo Rojavayê Kurdistanê demekê daye ku şanderê taybet yê Amerîkayê yê bo karûbarên Sûrî James Jeffrey li Tirkiyeyê ye û biryar e derbarê avakirina navçeyê aram ya Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê de gel rayedarên Tirkiyê danûstandinê bike. Piştî sê rojan ji danûstandinan Wezareta Derve ya Tirkiyê ragihand ku civînên wan li gel rayedarên Amerîka derbarê avakirina devera aram bêyî encam bi dawî hatin ku ev yek li gorî hin siyasetmedarên Kurd metirsiyên pêkanîna şerekê li ser Bakurê Sûriyê zêdetir dike. Lê him jî dibînin ku hebûna Amerîka di herêmê de dê bibe rêgir li pêş her hewldanek Tirkiyeyê de êrîşî deverê bike. Şêleke din ve hine siyasetmedarên Kurd dibînin ku ti pirsgirêk bi şer nayê çareserkirin, lê belê dê pirsgirêkan zêdetir bike û didin zanîn ku Amerîka li ser çareseriyekê aşîtiya de bo Tirkiyeyê û Rêveberiya Xweser re kar dike. Li gorî daxînê Wezareta Derve ya Tirkiyeyê şert û mercên Amerîka ji bo avakirina devera aram ji aliyê Tirkiyeyê ve hatine redkirin ku ji wan hêzên navdewletî dê li ser sînor bi cî bibin. Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê Mevlut Çavuşoglu jî di preskonferansekê de Enqerê got ku Amerîka û Tirkiye derbarê navçeyê aram de negihîştine rêkeftinekê. Çavuşoglu her wiha got êdî sebra Tirkiyeyê nemaye. Evî got ku pêşniyazên Amerîkayê bi qîma Tirkiyeyê nayên û got ew wiha dibînin ku proseyeke mijûlkirinê weke ya Minbîcê rû dide. Derbarê gefên Tirkiyê li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Fermandariya Encûmana Leşkerî ya Serêkaniyê dibêje, Heta niha rewş li herêmê aram e. Lê eger Tirkiye di gefên xwe de cidî be û êrîşan li ser herêmên weke Serêkaniyê û Girê Spî bike, ew jî amade ne berevaniyê bikin. Welatiyên deverê jî derbarê gefên Tirkiyeyê de tekez dikin ku ew dev ji xaka xwe bernadin û dê berevaniya xwe bikin û nahêlin ezmûna Efrînê dubare bibe. Careke din hikûmeta Tirkiyê gefan li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dixwe. Wê carê li beremberî Girê Spî û Serêkaniyê artêşa Tirkiyê liv û tevgerên serbazî dike û artêşa Tirkiyê li beremberî gundê Ezîzî gundewarê bajarê Serêkaniyê xaleke serbazî ya nû ava kir. Lê heta niha rewş deverê aram e û ti nîşanên şer jî her du aliyan nayên dîtin. Fermandariya Encûmena Leşkerî ya Serêkaniyê dibêje, Tirkiye bi pemberî hêzên YPG, YPJ û HSD xalên wan yên serbazî li ser sînor armanc dikin û wan gefan dixwe. Ji beriya zêdeyê du hefteyan Tirkiye van gefan dixe û derbarê daxêniyên rayedarên Tirkiyeyê de Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyê Demokrat Mezlûm Ebdê ragihand, Eger Tirkiye gefên xwe cîbicî bike ev neçar in hêzên xwe ji devera Dêrezorê û Reqayê ku li dijî DAIŞ'ê şer dikin vekişîne û ev amade ne ser dirêjaya 600 kîlometre bi artêşa Tirkiyeyê re şer bikin. Hevserokê Desteya Hundir ya Birêveberiya Xweser ya Bakurê Rojhilatê Sûrî Elî Heco li ser gefxwarin û amadekariyên destwerdana Tirkiyê bo Rojavayê Kurdistanê metirsiya ji bo hejmara mezin ya girtiyên DAIŞ'ê anî ziman. Heco li ser metirsiya girtiyên DAIŞ'ê yên destê HSD de ji medya herêmê re wiha axivî, Çi êrîş li dijî herêmê pêk were wê xirabî û nearamî xwe bide der, ji ber ku hejmareke mezin ya terorîstên DAIŞ'ê di girtîgehên HSD de ne. Ev jî wê bihêle kontrolkirin zehmet be û DAIŞ di riya çeteyên xwe yên girtî û komên razayî re xwe ji nû ve ava bike. Heco bi bîr xist ku berî du rojan Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûrî Demokratîk Mezlûm Ebdî jî hemen tişt anîbû ziman û wiha got, Bi êrîşa dewleta Tirk re wê DAIŞ ji berî mezintir û pêztir bibe. Hema di nav pêr Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan li navenda partiya xwe AK Partiyê Enqerê ragihand, Wan xwe ji êrîşa bo ser YPG Minbîc û Rojhilata Firatê amade kiriye û got, Bila YPG xwe ji şerê li gel artêşa Tirkiyeyê re amade bike. Serokkomarê Tirkiyê va daxuya kirin ku wan xwe ji bo encamana operasyoneke serbazî dijî YPG û bo ser herêmên Minbîc û Bakurê Sûriyê amade kiriye û got, Ji bo her cûre operasyonekê em destûrê ji tu kesî vernagirin û armanca Tirkiyeyê ye ji bo jinavbirina YPG'ê. Serokkomarê Tirkiyê YPG weke dijminê Tirkiyê bi nav kir û welatên Ewropî vê yekê tometbar kir ku çek didin vê hêza Kurdî. Erdogan got bila YPG xwe ji bo rûbirûbûna artêşa Tirkiyê amade bike. Piştî êrîşa li Trabzonê hember misefirên Kurdistanê hatî pêkanîn, saziyên sivîl yên Bakurê Kurdistanê wek bertek bi gulan pêşwaziya rêwiyên Şevlêrê hatin Diyarbekirê kirin. Nûnerên saziyê sivîl ameje kirin ku êrîşa hember misefiran nayê qebûlkirin. Rêwiyên Hevlêrê yên hatin Diyarbekirê helbesta saziyên sivîl bi kêfxweşî pêşwazî kirin. 18 Tîrmeyê de komeke misefirên Kurdistanê dema li bajarê Trabzonê derketibûn seyrangê û xwestin balaya Kurdistanê vêna bikişînin, rastî êrîşeke nijadparastî hatibûn. Ser vî yekê jî saziyên sivîl yên Diyarbekirê yên wek Jûra Pîşesazî û Bazirganiyê, Yektiya Jûra Esnefan, Borsaya Bazirganiyê, Komeleya Pîşesazî û Karzasan, Yektiya Kompanyên Geştyarî û Rêvebirên Partiya Azadiya Kurdistan PAKê wek bertek bi gulan pêşweziya rêviyên Şevlêrê hatine Diyarbekirê kirin. Serokê Jûra Pîşesazî û Bazirganî ya Diyarbekirê Mehmet Kata da kifşê ku êrîşa Trabzonê nayê qebûlkirin û wan xwestî dostaniya Diyarbekirê bo xelkê Başûrê Kurdistanê nîşan bidin. Saziyên sivîl yên Diyarbekirê bang li xelkê Başûrê Kurdistanê kirin ku ev bavayeke bi aram dikarin serdana Diyarbekirê bikin û deriyê Diyarbekirê heta dawî ji bo wan vekiriye ku divê Diyarbekir jî weke mala xwe bibînin û ji ber êrîşa Trabzonê planên xwe yên misefirî betal nekin. Swêdê kampanyên Kurdan yên navendî û mezin ku derdora 2000 kampanya ne, di şeş mehên destpêka îsal de 28 mîlyon dolar bac dane hikûmeta wî welatî. Li Swêdê her sal meha Hezîranê proseya tomarkirina bac û sermiyana kampanyan bi dawî tê. Dawîbûna vê proseyê beşeke zanyariyên derbarê kampanyan de ji raya giştî re tên eşkerekirin û beşeke zanyariyên jî tenê bi saziyên pêwendîder re tên parvekirin. Gor zanyariyên ji Rêveberiya Tomarkirina Kompanî û Bacan ya Swêdê hatiye wergirtinê, li Swêdê xwedî 1967 kompanyan Kurd in û wan şîrketan di şeş mehên destpêkê yên îsal de nêzîkî 28 mîlyon dolar bac dane dewletê. Aborînasek Monika Hamburg diyar dike ku biriya van kampanyan sed mîlyon dolar bo bazarê hatine veguhastin. Hamburg bal dikişîne ser kampanyên Kurdan û destnîşan dike ku bi sedan kes û malbet di van kampanyan de kar dikin. Piraniya van kampanyan di warê xizmeta taksiyan de hatine vekirin û beşeke van jî di warê restoran, market û dikanan de kar dikin. Li bajarê Qersê yê Bakurê Kurdistanê operasyonek li ser hejmarek malên welatiyan de hat kirin û 12 kes hatin binçavkirin. Operasyona sergirtina malan de taybet ser malên endamên Komeleya Mafê Mirovan û HDP'ê de hat encamdan. Rêvebirê HDP'ê jî nav de 12 welatî hatine binçavkirin. Di nav kesên hatin binçavkirin de polîsan Seroka Komeleya Mafê Mirovan ya Qersê Guldana Kiliç û Rêvebirê HDP'ê yê Qersê Nûrî Ekmen jî binçav kirin. Hate ragiyandin dema serdagirtina malan de polîs û leşkeran dergehên malan şikênandine û ketine nav malan. Heftiya borî Rewangeya Sûriyê Mafê Mirovan belav kir, ser daxwaza rîspiyên hozên Ereb yên deverê bêtir ji 125 jin û zarokên DAIŞ'ê yên ji Minbîcê ne ji Kampa Holê hatin derxistin. Kampa Holê di kontrola Rêveberiya Xweser ya Hêzên Sûriyê Demokratîk de ye heta niha ev nûçe piştrast nekirine. Di meha Hezîrana borî de jî Rêveberiya Xweser ser daxwaza hozên Ereban 800 jin û zarokên DAIŞ'ê ji Kampa Holê serbest berdabûn. Kampa Holê li başûrê rojhilatê bajarê Hesekê ye. Zêdetir 70,000 ji koçberên Iraqî û koçberên Sûrî û malbetên DAIŞ'ê yên dema dawî de ji bahozê derketibûn lê bi cî dibin. Rewangeya Mafê Mirovan ya Sûriyê ragihand ku hêzên Rûsyayê û rejîma Sûriyê li Îdlîbê êrîşên ezmanî didomînin. Li gor Rewangeya Mafê Mirovan firokeyên Rûsyayê êrîş birine ser Xan Şêxûn û Tibeşî û hêzên Sûriyê jî Muhambil, Dersîmbil û Temaniyê êrîş pêk anîne. Di êrîşan de 17 sivîl bûne qurbanî û hejmareke xelkê din jî birîndar bûn. Hêjayê gotinê ku Îdlîb herêma dawî ya di destê serhildayan de ye û êrîşên dijî wê herêmê ji dawiya Nîsanê vir ve gur bûne. Deng û behsên ciyanê. Karkerê karên îdarî li Balyozxanaya Belarûsî ya Tirkiyê Alexander Poganşil li Enqerê ji aliyê cînarê xwe yê Tirk ve rastî êrîşa çekdarî hat û hat birîndarkirin. Alexander Poganşev bo nexweşxanayê hat veguhastin. Kesê ku êrîş kir zapit bûye û bi heman çekê xwe kuşt. Wezîrê berê yê derve yê Brîtanyayê Boris Johnson wek serokê Partiya Parêzgerên ya Brîtanyayê ji aliyê endamên vê partiyê ve hat hilbijartin û bû serokwezîrê Brîtanyayê. Pêşbirka wergirtina vê posta giring ya Ewropayê di navbera Boris Johnson û Wezîrê Derve yê niha Jeremy Hunt bû lê Boris Johnson deng ji rikberê xwe zêdetir wergirt. Serokwezîra berê Theresa May ji ber ku cudakirina Brîtanya ji Yekitiya Ewropayê de bi ser neket dest ji kar vekişand û serokwezîrê nû jî divê wê pirsê heyama sê mehan de yekalî bike. Nakokî û aloziya navbera Brîtanya û Îranê piştî ku Îranê dest danî ser tankêra petrolê ya Brîtanyayê zêdetir bû. Medya Îngilîzî îdia kir ku dê hêza deryawaniya Qraliyeta Yekgirtî ji bo hêza xwe li Kendava Basrayê zêdetir bike û nuqaveke nuklearî bişîne herêmê. Her wiha medya Brîtanî ragihand ku dê digel nuqava nuklearî komandoyên bijarte jî bo herêmê bên şandin. Çavkaniyên leşkerî jî Daily Express re ragihandiye ku dê keştiya ku gemiya nuqavî ya nukleerî ku bi rakêt û torpêdoyan barkirî ye û 7500 ton giraniya vê heye bo herêmê bê şandin. Rojnameya The Sun jî bi zarê çavkaniyên leşkerî ragihandiye ku dê hêza bijarte ya deryawaniya Brîtanyayê Yekînaya Komanda 42 li gel nuqavê bê şandin. Wezîrê Derve yê Amerîkayê Mike Pompeo ji medya welatê xwe re ragihandiye, ev amade ye serdana Tehranê bike û li gel xelkê Îranê biaxive û ji wan re behsa siyasetên Amerîkayê bike û wan siyasetan ji xelkê re bide selalkirin. Pompeo diyar kiriye eger derfetek ji bo serdaneke bi vî awayî çêbibe ev pêşwazî lê dike û tekez kiriye ev dê kêfxweş bibe ku derbarê berpirsên Îranê de rastiyan ji xelkê Îranê re bêje. Rastiyan ji xelkê Îranê re bêje û ji wan re bêje ku rayederên Îranê çi zirarek gihandine xelkê wî welatî. Wezîrê Derve yê Amerîka ev jî da kifşê ku Wezîrê Derve yê Îranê Mehmed Cewaz Zerîf serdana New Yorkê dike û ji medyayên Amerîkî re diaxive. Divê gerekî derfeta vî jî hebe. Peyamên derbasbûyî de Mehmed Cewad Zerîf ji bo beşdarîkirina civîna Komîteya Civakî û Aborî ya Neteweyên Yekgirtî serdana New Yorkê kiribûn. Tevî ku hikûmeta Amerîkayê hatinçûyîna Zerîf li New Yorkê gelek car sînorder kiribû û ew tenê dikarî serdana sê cihên baregehê Neteweyên Yekgirtî, Ofîsa Nûnertiya Îranê li Neteweyên Yekgirtî û Firokexaneya John Kennedy bike. Banka Veberhênanê ya Ewropayê piştî biryara cezayên Yekitiya Ewropayê biryar daye ku heta dawiya salê kredîtê nede projeyên têkildarî ya hikûmeta Tirkiyê. Herî zêde wê bankê kredî dida Tirkiyeyê. Yekitiya Ewropayê xebatên Tirkiyê yên lêgerîna gaza xwezayê li peravên Qibrisê ne yasayî dinirxîne û ji bo Tirkiyê biryara hinek cezayên wergirtibû. Bankayê di sê salên dawî de her sal di navbera 400 mîlyon ewro û du milyard du mîlyon ewro kredî dide Tirkiyeyê lê di sala 2019 de tu kredî nedaye. Li gor heman ajansê ev biryar bandorê li projeyên sektora taybet nake û eger wezîrên fînansî yên Yekitiya Ewropayê pesend bikin heta dawiya salê vê 390 milyar dolar kredît bişînin. Berdevkê bankê destnîşan kiriye ku nirxandina stratejîk ya stratejiya nedana kredîtê vê dawiya salê bê nirxandin. Serokê Amerîkayê Donald Trump çarçoveya civînekê de li gel Serokwezîrê Pakistanê ragihand ku ew dixwaze pirsgirêkên Afganistanê bi riya aşitiyê bi dawî bibin. Ji ber ku eger bixwaze di çend rojan de şerê Afganistanê yekalî dike û vê demê jî dibe ku Afganistan ser nexşeyê cîhanê nemîne. Vê axaftina Serokê Amerîkayê Donald Trump Afganî aciz kirin û bi dijwarî li dijî wî radivestin. Endamê Encûmana Parêzgehê Nangerhar Emcal Umer dibêje, Em tundî dijî van axaftina Donald Trump in ku gotiye dikare Afganistanê ji ser nexşeya cîhanê paqij bike. Afganî ne tenê ji vê axaftina Trump bêzar û dilgiran in, lê piraniya van ji siyaseta Amerîka ya beremberî welatên wan ne razî ne û di vê bawerî de ne ku Amerîkayê di 18 salên derbasbûyî de ti xizmeteke Afganistanê nekiriye û pirsgirêkên zêdetir ji xelkê wî welatî re çêkirine. 18 sal e hêzên Amerîkayê li Afganistanê hene û rûbirûyî grûpên radîkal yên wî welatî dibin, lê heta niha nikarine aramiyê bi yekcarî bînin wî welatî û grûpên radîkal yên li navçeyê ji nav bibin. Wê jî va kiriye ku Afganî ji siyaseta Amerîkayê ya berember welatên wan ne razî bin û ti hêviyeke wan bi hebûna Amerîkayê li welatên wan nebe. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsa heftiyekî şev çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporayê her va nûçeyên navnetewî. Careke din dîsa li ser vî nav û nîşanê em ê rastiyê hev bin. Amadekar û rêvebira deng û behsên nû ya Radyoyê Rêteze Bêlas Turkiye hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.